Navê mamosta Cîlana îro min meclisê Sinûnê ne. Em perwerdeke zimanê din meclisê xweser meclisê jin teleb kir yanî wan daxwaz kir ke em perwerdeke ziman bidine tê. Wan dixwest ke fêrî xwendînê û nivîsanê bibin. Weke mamosta erkê ser milê me ew bû ke em bên derza wan bidin. Em hatin me ders dan 15 roj bûn. Îro roja taliya bi rastî tiştekî gelekî xweş e ke dakêt meyne û yanî ciwan jî kin ke wisa bivên xwesteka wan hebe bi elimna xwendînê û nivîsanê. Ev perwerde gelekî bi serkeftî derbas bû, gelekî xweş bû. Bi rastî zimanê dayikê gelekî muhim e û heçî zimanê zanibin qenca wan jî dixwest yanî li çaxê wan de medrese û nebû neçûne medresê û ew û ev firsa wan e ke xwe bielimînin. Û xwestekê wan jî hebûn weke min gotî teleb kirin em weke mamostan bên û gelek yanî em kêfxweş in ke em karibin xizmeteke miletê xwe bikin, xizmeteke dayika bikin. Bi rastî yanî ne zaroka bi tenê re ji mezina jî re em weke mamosta amadeyî ne heke yanî kî bê zaro bê mezin bê ke ji me bêya xwestin em ê derza bidin û bi kêfxweşî ve. Carê me min heta ez dixwendim. Carekê bixwende. Ya. Fa, G, A, E, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, X, S, Ş, T, U, V, W. X, Y, Z.